Berber. Tu şerê Kobanê de ji li vir bûyî. Dîsa de tu Ew kî got? Nasıl oldu? Ben hiç bilmiyorum. Benim niye haberim yok? Hinek kesê te bigirin ya. Hinek kesê te bigirin. Vallahi heval. Bi navî herhalde evî digire. Heval barem bendê ne. Heval yanî şerê Kobanê em hemî tê ne de jî em demekî vir man. Yanî niha vir karê ku em dikin belkî ne şerekî wisa wek şerê çekdarî hemberî dijmin. Yanî bi rastî ev jî mirov bêje hema wek Pakê şerê Kobanê girîng e. Yanî Yanî ji bo çi dibêjim niha belkî wek dîwar xwînkirin destpêkê çawa balyoz kir zaten yek ew hat bîra min. Yanî zehmetî hebûn ew hebûn. Ji ber wê mesela dema ez bi xwe ji bo vî karî bêjim dema destpêkê hatim belkî ez bi zorê hatim. Wala bi zorê ez rê kirim. Ama yanî hindekî piştî mirov dikevine ew dibe hindekî mana wê, wata wê, girîngiya wê mirov fêm dike. Bi rastî wek min gotî yanî wek qasî şerê çekdarî nebe jî dîsa mirov dikare bêje hema hema girîngiya xwe wek hev e. Ev jî wek mirov dikare bêje şerê taybet bibe, şerê psîkolojîk ser dijmin, bandora ser dijmin bide avakirin. Yanî ew yekî eger dibêje ev dibêje yanî ev berxwedan Zû dereng pêwîst e hemî Kurdistan bî li hemî cîhan pê bihese. Nê ev jî karekî bûye rengî ye mirov bi giştî dinyayê wê berxwedanê bide hesandin. Ji bo wê bi rastî jî karekî pir girîng e. Wek hevalê Çiyager me gotî yanî sonu ne olursa olsun muhteşem olacak. Em jî hewl didin wê yekê pêk bînin. Tamam kestik. Yek kesî niya.